Îslamîya iqlîmê Kurdistanê sûretên bela dikin navê milhideke nava Kurda de rabûye. Aqilê xortê Kurda û keçê Kurda bi rê ji rê ve bê. Ez dixwazim ji wan îslamîya re bêjim ez qehreman Êzîdî me û spas ji bona navê Xwedayê Kurd û Kurdistanê, ji bona axa Kurdistanê spas, ji bona çand û huner û kultura Kurd û Kurdistanê ya ku bi hezarê sala ku me miletê Êzîdî parastî û em rih û damar û koka Kurd û Kurdistanê ne, ez dibêjim ez qehreman Êzîdî me û ez serbilindî û şanaziyê bi navê Xwedê û Tawisî Melek dikim û ez dibêjim hol hola Tawisî Melek e. Beriya şeş sala wexta ku min dest bi layfa kirî, min dest bi vîdeoya kirî, min got min bikujin. Biya min bikin xwe ji min xelas kin. Lê belê ji qûna we nehat. Lê belê niha qehreman Êzîdî bûye sing û ketiye çavê we. Ez ê xiyaneta we û xiyaneta bav û kalê we û xiyaneta dînê we ku we dijmin anî ser axa me û we bi destê dijmin girtiye û heta niha hûn tajiyê dijmin in û li pişta dijmin hûn xiyanetê bi Kurd û Kurdistanê re kin. Ez ê rastiya we hemiçka ji dinyayê re bidim xwekirin û ji keç û xortê Kurda re bidim xwekirin û bi dehan û bi sedan û bi hezara keç û xortê Kurda li ser destê min dev ji wî dînê we berdana û dibêjin hol hola Tawisî Melek û ez ê we'd dim ku rojik bê di nava miletê Kurd û Kurdistanê de ûn bibin efyon, camiyê we bibê efyon û dînê we bibê efyon di nava Kurd û Kurdistanê de. Ez dibêjim bijî xortê Kurdistanê, bijî keçê Kurdistanê, bijî ala Kurdistanê, bijî sirûda Îraqî, bijî Kurd û bijî Kurdistan û hol hola Tawisî Meleka.